اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم على آله وصحبه وسلم. Haciz bilet tamam bedava. آله وصحبه وسلم. Piştî ev meha meha Remezanê yî mubarek û bi qîmet îdik bi kêf û bi xweşî da nasîbê me kirî elhemdulillah. Îd roja însanê mu'min û misliman e. Îd roja wan însanê ku rojî girtin piştî wê rojiya hanê kêfxweşî olara Xwedê Teala hediye û xilat li însanê mu'min û misliman kiriye. Îro li çar aliyê dinyayê belkî ummet di hiznê de ye, di şînê de ye, lê belê elhemdulillah Xwedê Teala ev îd xilat olarak daye mislimana, misliman wê îdê xwe pîroz bikin, wê mubarek bikin înşallah. Îro em li vir top bûn, Xwedê Teala xêra we tev da qebûl bike înşallah. Ev îd dibe sebeb biratiyê, dibe sebeba hezkirinê, dibe sebeba kêfxweşiyê, dibe sebeba wehdetê. Xwedê Teala vê îdiyê ji me teva re mubarek û pîroz bike. Xwedê Teala vê îdiya hanê bike sebebe ku ummeta Îslamê ji van tengayiyê hanê xelas bibe. Bibe sebeba ku ummeta Îslamê bibe yek wucûd li qarşî kafir û zalim û emperyalîst û mustekbîra xalib û muzaffer bibe înşallah.